Li Midyata Mêrdînê bi hevkariya qeymeqamî û şeftiya kar û barên daristanan ji bo Midyadeke şêntir dar hatin danîn. Di çalakiyê de xwendekar û rayedaran bi hev re gelek ştil danîn. Ji bo Midyadeke hêşîntir çalakiyên cuda tên lidarxistin. Çalakiya herî dawî bi hevkariya qeymeqamî û şeftiya kar û barên daristanan hat organîzekirin. Bi çalakiya bi navê Midyateke hêşîntir xwendekar û rayedar çûn daristana bi bîranê ya polîsê şehîd Ökkeş Özdemir. Xwendekar û rayedaran li wirê bi hev re gelek şitil danîn û av dan. Îro em ji bo dibistana xwe hatin vê derê me em dar çandin. Ji bo em ji wara av dan wê mizin bin. Ê ormanekî xweş çêdibe li vê derê. Qeymeqamê Midyatê Ömer Faruk Özdemir di axaftina xwe de bal kişand ser girîngiya parastina xwezayê. Ağaca çok ihtiyacımız var, yeşile çok ihtiyacımız var. Em gelek hewceyê daran in, hewceyê hêşînahiyê ne. Ji ber ku xweza me û nifşên me muhafeze dike. Divê em xwedî li xwezaya xwe derkevin û hay ji xwezaya xwe hebin. Hat eşkerekirin ku wê çalakiyên ji bo parastina xwezayê dewam bikin. Niha şemê behsa Hümanur Karakurt bikin. Hê zarok e li.